Bêguman gelî misilmana heçîkî alim in, dergehvan in û nobetdar in ê sînorê Xwedana. Ne ji alima bê helal û heram kes nizanê. Ne ji alima bê însan wê rê berdê heta têkevê binê cehenemê. Çendî alima însanê ji Xwedê Teala dûr nêzîk kirine. Çiqas alima însanê ji xefletê rakirine. Çiqas alima destê wa însana ku ketina şapa xirabiyê û lehiya qirêja kufrê û dalaletê xilas kirine. Çiqas alima perda xefletê ser qelba û ser çeva rakirine. Ulema gelê musulmana kes nikarê heqê wa bidê illa Xweda Ezze ve Cel got bêjê, Yerfe'illahu ellezîne âmenû minkum Hinek ehlê îmanê ji wa Xwedê Teala gotiye ez ê qedrê wa mezin kim wellezîne ûtûl îlme derecat Alem giş eyrî û alim eyrî Xwedê Teala gotiye ez ê însanê ehlê îmanê qedrê wan mezin kim û alim eyrî ez ê derecatê wa hê bilindtir kim. Xwedê Teala dibêje Ezze ve Cel, Innema yexşallaha min ibadihil ulema. En însanê ji Xweda bitirsin alim in. Û Xwedê Teala dibêje Ezze ve Cel, Şehidallahu ennehu la ilahe illa hu vel melaiketu ve ulul ilmi qaimen bil qist. Xwedê Teala dibêje ez Xweda me. Ê şehdebûnê ji me re din melaiketê min û alimê min in. Xwedê Teala şehdebûn ser zatê Xweda, ser yekîtiya Xweda şahidê xistina alim û melaiket. Gelî misilmana alim ev ê ku li sînorê Xweda disekinin û heqiya Xwedê Teala dibêjin û emrê Xweda û nehyê Xweda bi Teala bi cî tînin. Pêxemberê Ekrem eleyhîsselatu wesselam wek hedîsa Turmuzî ji Ebî Emam el-Bahilî û Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye, Innel ulema heçîkî alim in warisetul enbiya, warisê pêxemberan e. El enbiyau lem yuwerrîsû dirhemen wela dînaran. Alim pêxembera ne dirhem û ne dînar nehiştine. Tiştê ku pêxembera hiştiye ilim hiştine. Te dî însanê alim meşgûl e bi ticaretê. Te dî însanê alim meşgûl e bi qesra. Te dî însanê alim meşgûl e bi kiryariya ereba. Te dît alim meşgûl e bi xwarina vir de wê de. Tu zanibî ev alimê ha hênganî ne warisê pêxembera ye. Hênganî ne warisê pêxembera ye. Hedîsa Ehmed di mesnedê wî ji cenabê Enes ji pêxemberê Ekrem eleyhîsselatu weselam. Bêjî alim, Inne mislel ulema kemeselin nucûmî yuhteda biha fil berrî wel behr. Bêjî mîna alima, mîna alima wek stêrê li esman şewqê dine erdê. Feiza intamasetin nucûm şewq û feneran van stêrê ha li esman vemrê, Bê çiqas alem di dinyayê de şaş dibe, mîna ku alim jî, mîna alim jî ku dimirin yan hiqûqê alima winda dibin, tu zan bê alemê di cehaletê bimîne û weke weke şair dibêje lewla duat le dallel hudat ne ji alima însanê karwanê riya xwe winda kin. Pêxemberê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem gotiye alim, Gotî Innallahe we melaîketehu Xwedê Teala melaîketê xê melaîketê xwe ê bi xêr we ehlus semawatî wel erd melaîketê Xweda û Xweda Ezze we Cel û ehlê erdê û ehlê ezman heta ennemletu fî cuhriha heta mîro çiqûra xwe de wel hûtu fîl maî heta masiyet avê de Letestagfirû li muellimin nasel xeyr Dua ji wî însanê goriya baş rê alemê di. Wextê alim Wextê alim riya baş rê alemê nedê wê kî rê wan dê? Lakin gelî musilmana bibihûrin vê gotina ha. Wellahî qedrê alima bo qedrê pîvazekê ye. Wellahî alim bûne bercewend ji alemê re. Wellahî ev însanê ku şerê alima dikin ez ê bes ênme bîra wan, bes ênme bîra wan gotina Ebdullahî Îbnul Mubarek vî zatê mezin di kîtaba Siyer A'lamin Nubela ya Zehebî bêjê çi ev zatê xwe da, Men istexeffe bil ulema zehebet axiretuh. Însanê ku di ellehî alima dibe mizgînî bidinî axireta wî çû. Men istexeffe bil umera. Ê ku hesab ji padeşah û sultan neke, wallah serî bifirênê wî bavê ji erdê ti qîmetî nema dunya wî jî herê. Wa men istexeffe bil ixwan essalihîn birayê salih mirov ji wa dûr keve ew ê dunya xwe jî û axireta xwe jî her tiştî winda ke. Şêx Ebdilqadir El Gêlanî Xwedî Teala em dê xatirî wî kitaba El Fethul Rebbanî bijê zemanê berê alem roava rohilat left xistin alemekî digeran ji bo wî pirsyariya dînê xwe bike. Pirsyariya dînê xwe bikin. Çunku qelbê wan nesax bû heta ku dîtin derman ji wan dixwastin. Şêx Ebdilqadir dibêje îro min di ellehê şêx û alima de na. Wê çi ilmê min feydê bidê wa wextê ez temelekî ji we re dênim û temel bidine erdê. Ev gotina wî nakê Anosî di Fetha Rebbanî de. Berê gelê misilmana. Em ê wegir vegerin kîtabeke dî ya Tarîxu Bexdad ya Hafizê Bexdadî ku Sufyanê Sewrî, Abdullah ibn Mubarek radiyallahu anhu pirs jê kirina. Got ma miriv kî ne miriv? Menîn nas? Alem kî ya? Got alem alem alim in. Alem alim in. Got el ulema humun nas. Got men humul muluk? Got sultan kî ne? Got sultan însanê zahid in çavê xwe berra dinyayê nadin. Qale men es-sefele? Kê ne însanê rezîl? Got însanê rezîl ew ê ku xwe xwedî dikin bi dînê xwe. Dîn ji xwe re dixine bercewend, dîn dixwine bercewend. Wek gelek însanê îro. Ser navê dîn milk û emlakê wan çêbûn. Berê gelê misilmana. Wel'iyazû billah dîn ya axretê ye. Dîn ne ya malê dinya ye. Ti xîlafatê alima, ti xîlafatê şêxa, ti xîlafatê mela bi kesekî re tune ne. Xîlafatê wan di navbeyna dijminê Xwedê Teala û dijminê şeytan de ye. Însanê ku Rebbê Alemê di hedîsa qudsî dibêje, Men ade lî welîyen feqed azentuhu bil herb. Ê ku şerê ewliya bike, ew dijminê min e şerê min dike. Vêca Ebû Henîfa dibêje, eger alim ne welî bin, kî welî ya? Vegerin tefsîra Ibnu Kesîr ya Qurtubî ya Tabaranî wextê Xwedê Teala vê ayeta hat bêje, Ve atî'ullaha we'r-resûle ve ulîl emrî minkum. Biya Xwedê û pêxember bikin û sermiyanê we, ewliyayê we. Dibêjin giş ehlê tefsîrê bêje ewliya alim in. Ewliya alim in. Vêca gelî misilmana Xwedê Teala Ezze ve Cel çiqa dinyayê bûr de dibê Alim bi qîmet dibe. Weke şair dibêje Îmamê Şafî dîwana xwe de. Bêje innel muellime we tabîbe kilahuma. Heçîkî mamoste ya, heçîkî dixtor a. Innel muellime mamoste, alim, we tabîbe dixtor a kilahuma her du la yensehan îza huma lem yukrema. Nesîhetê nema li alemê dikin wextê qedrê wan nebê. Nesîhetê nema dikin wextê alim qedrê wan negirê. Ana terê dixtor. Dibê ez ji te zanatir im. Wê dixtor derî vekibê oxir bê ji te re. Dixtorê bedena û dixtorê qelba alim in. Û tu bêjî alimekî ez ji te zanatir im, tu cewaba wî bidî ev jî nema te dibêje. Nema we'zê te dike, nema nesîhetê dike. Însan ku pê reyhanê bike reyhan bêhnê nema dê. Însan empûlê bişkinê empûl şewqê nema dê. Îzin mihtacî hurmetê ne. Nana însanê di ellehiyê alime de wellahî thumme wellahî thumme wellah di ellehiyê Xwedê û pêxember de ye. Îca kî haşa karê şerê Xwedê û pêxember bike? Haşa em nikarin. Em nikarin ya Rabbî em şerê te û pêxemberê te bikin. Em ti carî nikarin. Îca ehlê îmanê ez ê vê gotina bêjim ya ku Xezalî kitêba Fatîhetel Îlm dibêje çi Xezalî? Bêje Inne heqqel alimi alel awami akidun min heqqil eb. Bêje heqqê alima li însana ji heqqê bavê mirov çêtir e. Bêje taeta alima wacib e û mirov muxalifetî alima bike heram e. Nexasim ku ev tiştê ku alim bêjî Xwedê û pêxember gotiye. Bêje mirov qebûl neke bêjî heram e. Û Xezalî gotina xwe berdewam dike dibêje heqê alima ser heqê bavê mirov çêtir e. Çima gelî misilmana? Xezalî Xwedê rehma xwe lê ke feylesûfê îslamê dibêje bavê mirov sebebê jiyana mirov ya fanî ya. Em hatine vê dinya fanî bi xêra bavê xwe. Em ji pişta bavê xwe ne. Lakin em fanî ne, em ê bimirin. Lakin alim sebebê vûcûd û hebûna me ya dawî ne. Bav can xwedî dike, goşt xwedî dike lakin alim rih xwedî dike. Ferq heye di navbeyna xwedîkirina goşt û xwedîkirina rih. Ferq gelekî pir e gelî misilmana. Ferq pir e heta erd û ezman. Kitaba Hekaya Sofî ya û camêrekî zengîn. Ew cemaeta xwe ku derketin çolekê berî yekê godî alimek li wir e. Evî însanê han gote murîdê xwe, gote cemaeta xwe got hespekê bidinê da. Hespek danê got Xwedê xêra te mezin ke heyran. Qederekê meşîn westiyan bin darekê pal dan. Evî zengînê han subhanallah Xwedê Teala ev roya jê re şiyand. Got qiyamet rabû û alem weke birûskê derbas ke ser pira selatê. Û ew nake tikî tenkê ya ser pira selatê, tikê bikevê dirabê, tikê bikevê dirabê. Nerî ew alimê han wî li wir e. Û di sê hepê re ne murîdî wî, got vî alimê han got vê hespekê bidine viyê zengîn bila ew jî xwe xilas bike. Û destekî wî li cem me heye, heqî wî li cem me heye. Ji xew rabû hate cemî alimî got heyran hal û mesele ya. Vî got çê gelî bira? Got A'taytena a'taynak welew zidte lezidnak. Got te da me, me jî da te, eger te zêde kiribana, me jî me zêde kiribana. Eva dê xuya kirin gelê misilmana, roja qiyametê alim li însanê baş xwedî derdikevin. Dibêjin men ehtemme bi dunyel alim ihtemmel alim bi axiretihi. Tu li heyata alim dunyayê xwedî derkevê, alim li heyata te li dawî derkevê. Ve ceme Xwedî Teala Ezze we Cel me jê hêviya me nexê ne dijminê xwe û ne dijminê pêxemberê xwe û ne dijminê alima û ne dijminê şêxa taca serê me na rûmet û cihê hurmetê ne li ceme şêx û alim. Yekî gote lawê xwe got lawkê min bibîne got însanekî kumekî spî serî wî nake li pêşiya wî neke bide pêşiya xwe. Yanî heme însanekî hedîsekê zanibê got bide pêşiya xwe. Subhanallah, Xwedî Teala ji wan razî be çiqas însanê jîr û zane bûn, çiqas bi çavekî başiyê li alima dinerîn, rehma Xwedî li wî zemanî bê û Xwedî Teala wî zemanê hanakê car din vegerîne inşaallah. Wa aqulu ma tesme'ûne we estagfirullaha lî we lekum. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لك الحمد يا رب كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك ونصلي ونسلم على حبيبنا وطبيبنا وخليلنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أوصيكم معاشر المسلمين بتقوى الله تعالى تقوى يا خدي تعالى بخبقرة Di vê cum'eta mubarek de di xutba duwemîn de Îmamê Şatibî di kitêba E'tisam dibêje çi? Wellahî ev gotina ha yanî mirov newêrê bêje eger vî alimê xwediyê kitaba eqîdê got dê çandin eqîdê ha eqîdê dê xuya kirin dibêje çi? Bêje innel alime bêje alim qaimun meqamen nebî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ka bêjî ê fehm ke. Bêjî alim eyn cihê pêxember de ye. Alim eyn cihê pêxember de ye. Got ma qê we nebihîstiye xwe pêxember gotiye alim warisê pêxemberan e. Ma jê peyda warisê çi ne? Warisê mal e. Warisê cubê ne. Warisê ocaxê ne. Wajibê warisê çi ne? Warisê ilm in, ilm, warisê ilm in. Gotiye alim dunyayê di cihê pêxember de ye salla aleyhi we sellem taeta wan ji taeta pêxember û Xweda ye û bêemriya wan ji bêemriya Xweda û pêxemberî wî ye. Vêce Xwedî Teala Ezze we Cel me nexê elehiyê pêxemberê xwe û alimî wî de û warisî wî de. Di vê cum'eta dawî ez ê vê qiseta piçûk bêjim gelî muslimana. Harûnê Reşîd li balkonê rûniştî bû ew jina xwe Zubeyda. Sultanê Behrê ya, Xaqanê Avê ya. Nerî got li Iraqê toz û dûman li kolana ket, soqaqa ket. Dinya xirab bû. Harûn Reşîd û jinayê Zubeyda got, Ev xêr e dinya xirab bû. Ev çi hat? Holako ser me de girt, Cengîz Xan ser me de girt, alem halo derdikeve çine pêşiya wan, xêr e çi heye? Zubeyda got, Zanê kî ye? Got, Yekî alim hatiye Bexdayê, navî wî nake Ebdullah ibn Mubarek. Got, Harûnê Reşîd got, Melik alim in. Melik alim in, melikê qelban a, tu melikê kursiya yî. Tu melikê kursiya yî. Alim qelba şiyar dikin. Alim Xwedê Teala bi me me şêrîn dikin. Alim însan nêzîkî Xweda dikin. Alim xêra ummetê dixwazin. Alim ne cihê xîlafatê û bercewendiyê şexsî ne. Tu xîlafatê alima bi kesî re tune ye. Xîlafatê me bi şeytan re dijminê Xweda re ye. Lê eger alim ne wî hurmet kirin, bizanê alim nema nesîhetê dike û nema irşadê dike û nema tewcîhê dike û vica ew însanê han bila rajin şûrê xwe û ji îro pê de derkevine meydana bê min şerê Xwedê kin vêca haşa lillah ev mayê bûne sebeb. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Hizkirina çi alimê muxlis heye tixê qelbê me de inşallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاء كن خدي تعالى دعاء وقبلك قلبي اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات يا رب تفي جماعتها عفو مغفرة بك تستار خل موا بك يا رب العالمين تستار خل كيماني بك يا رب العالمين شو نهكي مهيات عفو بك يا ربي شو قصورك مهيات المبشر يا رب العالمين شو گناهك مهيات رجا قيامت سرچ منخ يا رب العالمين شو دينك مهيا سر مراك يا ربي چ ئاستەنگیک هەیە مە بکە فەرەج و خێر و بەرەکەت یا رب العالمین. یا ربی مە بخە ئەنەختارا ڤەکرنا دەریێ خێرێ یا رب العالمین. مە نەکە ئەنەختارا ڤەکرنا دەریێ خرابیە و فەسادیە سەر ڕوێ عەردێ یا رب العالمین. مە شیاری دینێ خۆ و قورعانا سوننەتا پێخەمبەرێ خۆ بکە یا رب العالمین. یا ربی مە و جەماعەتا مە و ئەهلی ئیمانێ تمامی موسڵمانا لمە وەرە ڕەحمێ یا رب العالمین. تو پەردا غەفلەتێ سەر قەلبێ مە و سەر چەعڤێ مە ڕاکە یا ڕەبی ڤێ عشق بوونە هان ڤێ جەفا هان گۆلبا مە هەیە تو ڕاکە یا ڕەبی ڤێ عەدو قەومی ڤێ دژمناتیە هان سەر مە ڕاکە یا ڕەبی دژمناتیە مە سەر دژمنێ تە بێ یا ڕەب العالمین دۆستانیە دۆستێ تەرە بێ یا ڕەب العالمین مە نەکە نەیارێ خودا مە نەکە نەیارێ خۆ پێخەمبەرێ خۆ ئەولیاء یا ڕەب العالمین یا ڕەبی تو مصیبەتێ مە سەر مە ڕاکێ یا ڕەبی تو بەلایێ مە سەر مە ڕاکێ تو رزقێ مە فەرەه بکێ یا ڕەبی حەفزا مە موسلمانە ئەهل ئیمانێ ژ بەلایێ کافر و دژمنا بکە یا رب العالمین یا ڕەبی ئوممەتا محمد مزەفەر کە لهل مەیدانی یا رب العالمین تمامی موسلمانە د عەرضا موسلمانە تمامی عەرضێ تەوفیقا وان بدە یا ڕەبی حزور و خێر و خوشیێ بۆ دە یا رب العالمین. یا ربی چ ئینسانێ ڤێ ڕۆژا جومعێ زارۆکێ وە ژتە دوورن تو زارۆکێ وان هیدایەت بکی ئیسلاح بکی یا رب العالمین چ ئینسانێ ڤێ سەعەتا ئینێ خستەخانا و نەخۆشخانا تو شەفا بکێ یا ربی چ ئینسانێ ڤێ سەعەتێ وەفات کن تو عەفو بکێ یا رب العالمین یا ربی کەربێ مرنێ سەر مە سڤک بکە عەزابێ قەبرێ سەر مە ڕاکە ڕۆژا قیامەتێ ڕووێ مە سپی بکە تحەفزا مە جەهەنەمێ ئەشکەنجاوێ بکێ یا رب العالمین بڕووکی سپی صحیفەکە سپی روپەلەکە طاهر مورنە حزورەتە یا رب العالمین تمامی ئەهل ئیمانێ شێخ و مەشایخێ مە عولەمائێ مە ئێ وەسیەتا دمە دوعال مە کرێ دێ و باوێ مە ڕەحما خۆل مە واکە ئەجمەعین آمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.